Li ser vê mijarê jî radiwestin li gel mêvanê xwe yî stûdyo birêz Bûbê Eser, siyasetmedar ku li stûdyo Arkê Mar amade ye li gel wî vê mijarê şirove dikin. Birêz Bûbê hevdema te baş bi spas ku tîro mêvanê me yî stûdya Arkê ye. Em ê vegerin destpêka şerê Rûsya û Ukrayna. Nerîna te sedemên sereke yên şerê di navbera Rûsya û Ukrayna de çi ye? Gelek spas Sela bû rêz bo hemî karmend û xebatkarên vê televîzyona pîroz ku cara yekem ez wekî zindî beşdarî stûdyo dibim heta niha me gelek caran ser telefonê kir. Niha em xweşik li rewşê binirxînin li seransera cîhanê guherandinên gelek girîng çêdibin û ev guherandinên ku çêdibin kiryar û bûyerên pêk tên ne ji xwe ber tên. Her karek, her bûyerek ji projeyekê dest pê dike ku wek em dizanin li hemû cîhanê guherandinên sereke tên çêkirin. Yek ji wan guherandinan jî ew e ku di sed salî carek divê xerîteyên welat de bên guherandin. Li gor berjewendiyan dewletên mezin hin dewlet bên avakirin, dewletên nû û hin jî bên rûxandin. Li dema ku Sovyet wek Sovyet têk çû, gelek dewletên nû hatin avakirin. Û ku heqê wan bû yani em bêya wek miletê Kurd jî kaş ber heqê me jî em bibin dewlet heqê wan bû. Lê divê em bizanibin ku Putin însanekî dîktator e. Dîktatoriyê de ev e tim dixwaze her tiştek wek wî an wek wan bibe û cî jî lê teng bûye di warê aborî de, di warê yani di gelek wara de ketine tengasiyê. Ji bona Li xwe vegerandina wek zemanê Sovyetê û hin dewleta dî ja bi zorê xwe ve girê bide, divê nakokiya derxe, şer derxe, pevçûna derxe. Ji ber ku ev min got di Lozana du da de hudûd an sinorê nuqtê bê danîn, kê çi bi dest xist ew ji wan re dimîne. Ji bo vê jî li gora ku ez dizanim, bi qasî ku ez dizanim nerîna min ev e ku şerê wan yek ji vê ev e, Belkî temamiliya Ukrayna negire lê çi bi dest xist ji bo wan qezenc û kar e. Baş e birêz niha wekû nûçeya me jî dihat ji xwe niha Rûsya dest bi lidarxistina referandomê kiriye li Ukrayna li çend navçeyên Ukranî. Bi nerîna te yanî ji ber çi Rûsya rij de li ser lidarxistina referandomê li nav xaka Ukrayna sedema vê yekê çi ye? Niha referandom ku wek em dizanin dengê xelkê mazlûm e. Dengê azadiya gelê bindest e, dengê xelkên ku bi salan îşkence û tead û zomî û dîtinin bê weladîn in. Li gora min asas referandûm ev e. Lê cana desthilat an jî dîktator referandûman ji bona xwe bi kar tînin. Ew referandûma ku li Ukraynayê hatiye kirin bi zordariya Rûsyayê ya jî peredayîna wan ya jî zilamên wan in dixwazin ya jî yani dixwazin çavê dunyê girêdin, dunyê bixapînin bi neva referandum çêbû vana dixwazin bên teva me. Wekî min serî jî digot ji ber ku di vê lozana ku bê kê çi bi dest xist ji wî dimîne. Hudûd wî diyar dibe. Ji ber vê berjewendiyê Rûsya baş dizane Îqna jî bûyî li gor min nikane Ukrayna têk bibe. Lê wê çi bike li der dora wê, li vê hêlê, li vê hêlê çiqasî bi dest xist û ew ji wan ma ew ê qezenc be ew referandûma ku Baş, eger bi neçarî be yan ne bi neçarî be referandûm niha li Ukrayna tê lidarxistin birêve diçe. Gelo eger em li ser encamên wê û danpêdankirina bi van encaman em bisekinin heta çi radeyekê wê danpêdan bi encamên vê referandûmê were kirin? Li gora min tu encameke wê di qada neteweyî de wekî qanûnî tune ye. Yan wekî min got yan di zorakî ye ez dixwazim mîsalekê li vir bidim di sala 1980 de Kenan Evren li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê darbe çêkir. Yanî hemû rûxand û hatin leşker hatin ser hukm. Dû re referandum çêkirin 99,9 Deng dan Kenan Evren wek serokkomar. Lê van dengna yek jî ka nerast bûn. Ê Iraqê jî were bû. Saddam cana referandum çê dikir lê di referandumê de nêzîkî 100% hema deng didanê. Wekî min got karakter û ehlaqê. Dîktator ew e ku milet bi zorê bi xwe dide qebûlkirin. Yanî dibê tu tu deng didi bi tu nede ez ê te zîndan bikim bikujim yanî gelek sedema top dikin. Ew însanê ku deng jî didin mecbûr dimînin bidin lê tu encamek demokratîk tu encamek navneteweyî tune ye û ez ne bawer im ku li dinyê li cîhanê di Yekîtiya Ewropa de ev referandûm bê qebûlkirin. Birêz em ê bên ser Encamên şerê di navbera Rûsya û Ukrayna de ji xwe dema ku Rûsya dest operasyona xwe ya leşkerî kir li Ukrayna, êdî Amerîka û welatên Ewropayê dest bi sepandina sizayan li ser Rûsya kir. Niha rewşa Rûsya bi taybetî ya aborî çawa ye heta çi radeyekê ev siza bandora xwe li ser aboriya Rûsya kirî? Min got yani piştî hilweşandina Sovyetê Rûsya li gelek were ketin aloziyê. Ji ber ku hatina wê ji gelek dewletê din dihatin û Ukrayna nêzîka dewletekî dewlemend e ser erd û bin erda xwe. Diketî krîzekê lê ji bo vê krîzê xelas bike dixwaze hinek hevdorê dîsa xwe girê dide. Yek di warê aborî de xwe xurt bike, di du di warê eskerî de xurt bike belkî heger bê bîra we Demekê de du kamp hebû me digot. Kampa emperyalîst û kampa sosyalîst. Kampa emperyalîst şa diyar bû, kampa sosyalîst kî bû? A ê Sovyetê girêda bû. Armanca Putin jî bi gora min ew e. Birêz eger em bên li ser ji xwe piştî sepandina sizayan Rûsya jî red fele kir yan jî karvedane kir wê jî gaz li ser welatên Yekîtiya Ewropa birî. Bo em bêjin ew welat bêhtir piştevaniya Rûsya bikin di şerê wê li dijî Ukrayna de. Bi nerîna te bi birîna gazê li ser welatên Yekîtiya Ewropa wê Pûtîn karibe helwêsta welatên Yekîtiya Ewropa biguhere li gor berjewendiya xwe? Na ez ne bawer im. Yani ji ber ku wekî me got gelek dewlet li ser esasê berjewendiya tên afirandin an jî ka têkilî wan li ser esasê berjewendiya tên çêkirin. Ji ber ku Putin an Rûsya nikan dewletê Ewropa bixapîne di vê derê de Ewropî tu berjewendiya xwe nabîne. Berjewendiya wan herî mezin gewre Nikare di Ukrayna de û di nexurtkirina dewleta de ye. Yani çi qasî dewletek xurt derkeve ji bo Yekîtiya Ewropa ew zerar e. Lewma jî tu yanî ne Putin li gor baweriya min dikare dewletê Ewropa bixapîne û ne ku dewletê Ewropa jî qet piştgiriya Putin neke. Bêtirîn ji xwe di şerê wî û Ukrayna jî diyar e ku em dikarin bêjin hema temama dewletên Ewropa piştgiriya Ukrayna Baş eger em behsa gelê Rûsya bikin. Gelo gelê Rûsya piştevaniya Putin dikin di şerê xwe li dijî Ukrayna de? Li gora min divê me di du kategoriya de behs bîn. Yanî îhtîmalekî mezin ku belkî jî ne rast be lê ew kesên bêtir endamê li dema xwe de endamê Komûnîst Partiyê bûn û Yekîtiya Sovyetê bû û sosyalîzm û komûnîzm diparastin ew dikarin piştgiriya wî bikin. Ji ber ku ew fêrî bindestiyê bûbûn, ew fêrî ku tim dar li ser serê wan kevibûbûn, dikarin piştgiriya wî bikin. Lê ew xelkê ku piştî rûxandina Sovyetê Xwe di nava demokrasiyekê dît, azadî jiya û rehet jiya û jiyanekî xweş ji bo însanetê dît, ez ne bawer im wana piştgiriya Pûtîn bikin. Birêz Bûbê, bi mirina te heta kengî ev şerê di navbera Rûsya û Ukrayna wê berdewam bike? Yanî tu çi pêşbînî dikir pêşerojê de wê çi bibe? Li gor min ne tenê şerê Rûsya û Ukrayna, ne bombakirina Îranê, ne bombakirina Iraqê, Tirkiye, hemû şer û pevçûn salek mayî. Ji ber ku sal û nêvek din de Lozana da çêdibe. Yani çi dibe bira bibe. Yani ana ku diyar Türkiye çiqasî erda me pîroz azad bombebaran dike Îran Îranê do ne pêr bombebardiman dike. Hemû şer û pevçûnên cîhanê û ê Rûsya û Ukrayna jî ker ser esasê Lozana du daye ku wext pir hindik mayî wekî min serî jî digot armanc û hedef ew ku di vê Lozanê de kê çi bi dest xist. Ji ber wê jî ka şer pe ma çi îşê Tirkiye Rojavayê Kurdistanê, çi îşê Îranê lê Başûrê Kurdistanê bi bomberan bike. Armanc ew e ku di vir de Tirkiye mesela di wir de dixwazin Rojavayê Kurdistanê dema ku hudûdên nû hatin xetkirin çi bi dest xist ji bo wî kar e, gundekî jî bi dest xist ji bo wî kar e. Ji bo wan ew şer Ukrayna Rûsya jî ka di vê armancê de şer dikin. Rûsya armanca wî ew e. Yanê ne temama Ukrayna bi destxistin nikane. Ew jî dizanin, baş dizanin. Lê çi bi dest xist ji bo wan qezenc û kuştin û wêrankirin qet nayê bala. Yanî ji bo dîktatora ne girîng e. Ji bo. Berjewendiyek şexsî jî dikarin bi sedan însana bidin kuştin ku me ev dîtî di dîrokê de. Yani eger heye şerekî mezin di navbera Rûsya û welatên Ewropayê jî dirûst bibe? Ez bawer nakim ji ber ku heger yani cana baş dibe heger şerekî winî mezin naviya wan derkeve wê şerê dünyayê siya derkeve. Şerê dünya siya jî na şerê dünya siya jî heger derkeve Ew ê Ewropî jî têkerin. Ji ber ku destpêkê xelkê gelek pêşbîniya vê yekê dikirin şerê cîhanî yê siyem dest pê bike. Na ez ne bawer im ji ber ku ez ne di wê qenaetê de me yani piştî ew qisalî pêşketin çêbûyî teknîk pêşveketî û guherandinek gelek mezin çêbûye yani îro dinya di bêrîka me de ye telefonekê derxê hemû dinya tê de ye. Ewropî jî wê nexwazin vê rehetî ji dest berdin. Di şerekî dinyayê sisiya de ev wan gişa wê têk herin. Yani em ê dîsa werin sifirê û ji sifirê dîsa dest pê bikin. Lê dikarin bi rê û rêbazên demokratîk, bi rê û rêbazên bertîlxwarinê, bi rê û rêbazên tehdîdkirinê bi vê meselê çareser bikin. Lê ez bi xwe ne bawer im û ne îqnam im ku şerekî dinyayê siya derkeve lê dîsa jî Dinyayê cana tişt bi xwe ber derdikevin. Eger her tiştekî heye belê. Zor spas ji bo siyasetmedar birêz Bûbê Eser îro ti mêvanê me bû li CDRKê. Gelekî spas li ser Gelek spas bûna we jî. Sağ olun.